Baş ev meseleya yan jî mijara mîzahê ji bo we balkêşî ji ku hat, ji çawa dest pê kir? Tu qedirêkê qala wê bike. Yan ji ber pirsgirêk û aloziyên ku di nava civaka kurdî de heyî? Yan jî rewşa siyasî ya kurda ku bi xwe re hin tiştên bêjim cewaz bi xwe re peyda kirin bû sedem ku hin bi pênûsa xwe nêzîkayê li mîzahê bikin, vî cureyê mîzahê binivîsînin yan jî bêjim serpêhatiyên ku heyî yên cîroyê nav gelerî berhev bikin û ji wan jî sûd werbigirin. Mebesta we jê çi bû, çima mîzah? Ez bi xwe yanî niha Seyîdxan Em bêjin êş û derdê Kurda pir in ku meriv vêkê daxîne ser qaxizê, daxîne ser bixe qelem û birijîne û vehûne. Lê bi xwe mîzah niha gelek çeşn hene ku meriv pê binivîsîne di nav edebiyatê de. Em bêjin Roman çeşnekê wê ye, çîrok, kurteçîrok çeşneke, name heye û rexne heye û û çeşnên serbest hene û gelek hene. Yek ji wê jî mîzah e ku mîzah nedihat qebûlkirin. Yanî em bêjin edebiyata qerfî, henekî, pêkenokî ev Edebiyat ev wêje berî nedihat qebûlkirin. Ji ber ku kesên ku pê ve mijûl dibin, pê re mijûl dibûne, edebiyatê re mijûl dibûna an jî xwîne xwînerên yan jî xwendevanên edebiyatê mîzahê biçûk didîtin. Yanî çima biçûk didîtin? Gotana îşê îşê qeşmer e, îşê îşê du heb mitir bû tewtewe e zanî. Pêşî wisa binav dikin. Lê mîzah ew şêweza mîzahê di vê dinyaya nû de, dinyaya global de her çiqa roj çû bêtir qayîşê kişand û ser ket û kir ku gelek tişt pê ve werin. Ez bijim niha gelek entelektuelên mezin hene, rewşenbîrên mezin hene ên wekî Chomsky û Tariq Alî û û tu bêje. Gelek derûdorê dî. Gelek hene bi şêw mesela îro Baskın Oran heye. Ew jî endamekî serbixwe ye. Hemû ewka xwe şêwaza xwe ya siyasî jî bi şêwazekê mîzahî bi kar tîne. Yanî îro dema Roma reş bi xwe, ev dewleta kûr a veşarî dema rexne dike bi zimanekî mîzahî rexne dike û gelek tişt pê ve tên. Me jî mesela Chomsky li Diyarbekirê, Chomsky filozofekî mezin e ê ê ku hêj dijî. Dema ku van qedexeyên dewletê dema li Amedê li ser ziman dema rexne dikir, bi zimanekî wisa mîzahî dewletê yanî dewletê dikenî.